Forumek bi navê Foruma Aştiyê ku wê li Amedê 12 mehê dest pê bike. Ji bo zanyariyên zêdetir ez ê biçime cem birêz Yasîn Duman, rêkxerê wê forumê û şêwirmendê hevserokên Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê ji Amedê li gel me ye. Dem baş birêz. Tu bi xêr hatî Rûdawê. Dem baş te bi xêrê be. Belê, di rewşên asayî de forum û komcivînên bi vî rengî jî ji aliyê partiyên siyasî yan ji aliyê navendên lêkolînan ve têne rêkxistin. Weke şaredarî we çima pêwîst dît karekî wiha bikin? Zor spas bo vê derfetê. Bi rastî hevjedariya forumeke bi vî rengî ji gelek aliya wen derdikeve holê. A yekemîn wek hûn jî dizanin aliyên siyasî hevdîtinên xwe ji bo çareseriya li aliyê hinek kesan ve wek pirsgirêka Kurd tê binavkirin. Hewldanên wan hene bes wek mînakên cîhanê jî nîşanî me didin. Gelek caran civakên cur be cur tevlî wan pêvajoyan nabin. Em dixwazin wê kêmasiyê temam bikin bi alîkariya saziyên sivîl, akademîsyen, ciwan, jin û komên cur be cur ên aktîvîst jî em bi hev re vê îhtiyacê diyar bikin û li ser vê esasê jî piştevaniya vê pêvajoyê bikin da ku bikeve ser rêyeke baş û silamet. Belê, Birêz Duman li gorî ku Serra Bucak hevseroka şaredariyê ragihandiye, Fetî Yildiz alîkarê Dewlet Bahçelî û Serokê CHP'ê Ozgur Ozel jî hatine vexwendin. Ji partiyên din yên Tirkiyeyê jî we kes dawet kiriye ji bo vê forumê? Belê, me di heman demê de gazî Efkan Ala jî kir ji AK Partiyê û wekî dî jî ev serdanên me bo partiyên siyasî, saziyên sivîl, komele û dezge her berdewam in. Bi qasî ji destê me tê em dixwazin dengê her kesî bigihînin vê formê da ku em bi hev re rêyeke hevpar peyda bikin ji bo avakirina aştî û azadiya civakî. Hûn ê tenê partiyên siyasî yên Tirkiyê dawet bikin yan partiyên Kurdan yên weke Partiya Sosyalîst a Kurdistan, Partiya Welatparêzên Kurdistan û ewên din jî vexwendîne gelo? Belê, belê vexwendîne. Heta îro jî em çûn serdana hinek partiyên Kurdî. Serdanên me berdewam in. Partiya Sosyalîst a Kurdistan, Partiya Komünîst a Kurdistan, Partiya Demokrat a Bakur, Tevgera Azadî, em çûne serdanên wan jî û bi xweşî, kêfxweşî û dilgermî em pêşwazî kirin û niyeta wan ya tevlîbûnê diyar kirin. Belê. Em hêvî dikin ew ê jî wê tevlî me bibin, em ê bi hev re dengê xwe bikin yê. Belê, bi kurtî hûn dixwazin ev forum peyameke çawa bide? Yanî bi rastî forum forumekî gelekî berfireh e. Dibe ku we berê xwe dabe bernameyê jî. Li derdora 21 mijaran em dixwazin meseleya aştî û azadiya civakî binirxînin û nexşerêyekê hem ji bo şaredariyan hem ji bo civaka sivîl derxînin û bidin pêşiya xwe wek plansaziyekê. Di vî warî de jî em dixwazin nêrînên cuda, perspektîfên cuda bigihîjin hev, kêmasiyên hev du temam bikin. Belê. Û alîkariya me bikin em wê nexşerê bi hev re diyar bikin. Belê birêz wê Fetî Yildiz û Ozgur Ozel werin piştrast kirine? Yanî ya rastî em hêj li benda wan in ji bo teyîdkirina wan. Wextê teyîd kirin ji xwe saziyên medyayê jî wê agahdar bibin. Gelekî spas birêz Yasîn Duman, rêkxerê Korbendê û şêwirmendê hevserokên Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê. Tu her ji Amedê mêvanê me bû. Zor spas.